Di vê holê de dawet bû, li vê holê dîlan bû, keyf û şahî bû, lê ji nişkî ve terorîstekî DAIŞ ew keyf û dîlan kire komkujî û şîn. Şeva borî li gundê Sfeya yê girêdayî bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê, terorîstekî DAIŞ xwe di hola şahiyan de teqand û di encam de bi dehan welatî şehîd û birîndar ketin. Li gor nûçegihanê ARKê, Li bajarê Hesekê ku hêne rêxistinên mafên mirovan dibêjin, hejmara şehîdan gehiştiye nêzîkî 47 kesî û nêzîkî 80 kes birîndar bûne û birîndar ji bo nexweşxaneyên Hesekê û Qamişlo û Amûdê hatine veguhestin û rewşa hin birîndaran jî xirab e. Kesên di hola şahiyê de dibêjin, nêzîkî demjimêr nehê êvarê terorîstekê DAIŞ xwe di holê de teqand û dîlana wan bû şîn. Hinda saet neh kêm meribek temamî ke nerîna min dema min xweşik dît min gênc nedît bes dema derê salê çolê 5-6 metra temamî derbas bû û xwe teqand. Dema xwe teqand ke wek sale tu zane ke muxleqe enterîk nema kehrebe nema millet pir li bingê hev ketin. Yani yek kewek ji me ez ke mumerrid Mirasen îlaca xwe kir, temamî em derketin. Pir birîndar hebûn, pir musabîn hebûn, pir xelkê şan. Niha birîndarên teqînê li ser nexweşxaneyên Hesekê û Amûdê û Qamişlo hatine belavkirin û hin birîndar ji ber başbûna rewşa wan ji nexweşxaneyan hatine derxistin. Saet heşt li gor texmîna min de û me dî gurmînî hat. Bû toz û bû kareba teban qut bû. Her yekê alî zarokê xwe diçû. Û adetê ku me dît yanî êk li erdê girkî pir bûn. Birîndar girkî pir bûn. Ev ne cara yekê ye ku teqînên wiha li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê rû didin. Ku di şeva Cejna Remezanê ya îsal de li ser nanxaneya salê ya taxa Salihiyê ya wî bajarî teqîneke xwekujî rû dabû û di encam de bi dehan kes şehîd û birîndar bûn. Her wiha di êvara Newroza 2015 de jî teqînek li pêşiya navenda Barzanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li taxa Miftî ya wî bajarî çêbû û tê de zêdetirî 50 kes şehîd bûn û bi dehan jî birîndar ketin.